Tu ji wê derê vo berî ku hilbijartin heftê Hezîranê kampanya hilbijartinê ku dest pê kir em vê yekê pirsin konjukturek çawa hebû li Kurdistanê li Tirkiyê ka ew kebû pêvajoya muzekereyan hebû bi dawî bû bû hinek ji wê derê em behs dikin di konjukturek çawa da biryara hilbijartinê hat dayîn. Ya di eslê xwe de hilbijartin ji ber ku heyamayî diyar bû yanî çar sala carekî diçin hilbijartinê. Di wê heyamê de jî ji xwe diyar bû wê meha Hezîranê de hilbijartinekî giştî wê were çêkirin. Feqet di wê heyamê de êdî tiştek ji alî pêvajoya çareseriyê ve eşkere bûbû. Yanî di heyama hilbijartinê de derdê Erdogan serkeftinayî bû. Yanî ew dixwest ji pêvajoya çareserî jî derfet bigire û ser bikeve. Lê feqet pêvajoya çareserî nêrîna dewletê û dêrîna Tevgera Azadiya Kurdistanê û bi taybet helwesta Birêz Ocalan diyar bû ku hevdû nagirin. Çima? Çimkî piştî êrîşa DAIŞ'ê ya li ser Kobanê û têkçûyîna DAIŞ'ê, têkçûyîna DAIŞ'ê hemû planên wan guhertibû. Yanî ew bi awayekî dixwestin bandora xwe bi rêya Tevgera Azadiya Kurdistanê li ser Rojhilatê Kurdistanê jî bi taybet li Rojavayê jî bikin. Piştî têkçûna DAIŞ'ê, Piştî serkeftina Kurda ya li Rojavayê Kurdistanê tiştekî din da çêkirin ew jî dewleta Tirk planekî din jî plana çokdanînê jî amade kiribûn. Îja di wê heyamê de piştî pêkanîna plana çokdanînê ku ew nedihat zanîn tiştekî din jî çêbû yanî diyalog Veguhest muzakereyê 28 Sibatê di eslê xwe de belgeya muzakereyê yanî êdî heta wê demê di navbera aliyan de bi rengekî diyalog hebû lê wê rojê bi deh xalan diyalog êdî veguhestin muzakereyê. Îja Di wir de Erdogan dema biryara hilbijartinê stend zextekî din danî ser tevgera Kurd, bi taybet ser HDP'ê. Ew zext çi bû? Erdogan çi car nedixwest hdp weke partî bikeve hilbijartinê. Erdogan digot bira hdp wek berê, Ev ya dû re jî eşkere bû. Wek berê dîsa bi namzetên serbixwe. Yanî BCG bira tayîn bi 20 parlamenter, 30 parlamenter derkeve. Bira ê din jî ji xwe li Kurdistanê bi taybet em bêjin hemû parlamenteran bi serbixwe jî bigire, axir heta cihekî digire. Yanî herî zêde şeş parlamenter li Amedê bi serbixwe derdixist. Ji xeynî wî êdin hemû ji AKP'ê re diba. Ji ber ku partiya ya bi herî hêz li Kurdistanê akp bû û li gelek ciya jî akp ji ber ku partiya yekemîn bû hemû eger gava em bêjin HDP bi serbixwe biketana hilbijartinê hemû diban ji AKP'ê re. Baş e heta wê rojê her tim namzetê serbixwe diçû parlamentoyê. Çi bû biryarek bi vî rengî dan wek partî bikevnê çawa bawerî ji xwe anî mesela heta wê demê benda deha derbas nedikirin. Çi bû yanê bi bawerîkî hat di wê derê mesela îtîfaqa demokrasiyê jî heye Tirkiye bûn yanî siyaseta Tirkiyê hemû deveran bi rêxistin bû HDK hatî avakirin li ser HDKê HDP hatî avakirin li hemû Tirkiyê bi rêxistin bû wana ew bawerî ji ku anî? Bawerî ji HDP'ê tê ez wî bêjim yanî HDP Wek projeyekî pêvajoya çareseriyê bû. Yanî bingeha wî jî li Îmraliyê ji alî Birêz Ocalan ve hate danîn. Yanî ev ya ji xwe niha bi awayekî gelek zelal eşkere bûye. Yanî Ocalan ji serî de dibêje ku ev projeya pêkve jiyanê bi siyasetê ve jî divê di jiyanê de ciyê xwe bibîne. Ew jî tê wê wateyê ku em Partiyekî Tirkiyevî, Tirkiyeyî damezrînin. Bi wê partiyê ve. Meclîsa ewil ya damezrandina Tirkiye pêk bînin. Meclîsa ewil ya 1920 çi bû? Mebûsê Kurdistanê hebû, mebûsê Lazîstanê hebû, hemû rengên Tirkiye tê de hebû. Îja ew proje bi HDP'ê re berê bi HDK hat damezrandin, Kongreya Demokratîk a Gelan, dû re jî ev ya veguhest HDP'ê ku gava HDP hat damezrandin li gelek aliyan şik hebû. Feqet HDP di heyamekî gelek kurt de ji aliyê gelên din ve jî bi awayekî şanaz hate pêşwazîkirin. Yanî Ermenî tê de cî girtin, Suryanî, Êzidî, Tirk û hemû gelên din. Ji eviya wê bawerî da ku wê karibin bendê derbas bikin. Yanî hemû îşaret ew bû. Ji xwe ew anketên wê demê jî dihate kirin viya eşkere dikir. Feqet ji alîkî din siyaseten rîsk bû jî. Yanî wê rîska hildan ser xwe. Wê rîska hildan ser xwe. Yanî biryarek stendin ji bo bi partî bikevin. Vê tişta Erdogan jî zanibû ji bo wî zextekî mezin li Birêz Ocalan jî kirin. Yanî ji bo. Ama Rêber Apo jî israr dikir digot Tabii. ser xwe şey wek partî Wek partî bikevin. Yanî eger tu dixwazî tiştekî çareser bikî û bi gor vê pêngavê jî tu gava davêjî wê çaxê tu lazim e çi hewceyê wî jî bikî. Wê çaxê ji xwe ew zext jî bandor nekir û partî HDP biryar stend weka partî bikeve Ji xwe divê ew kê de me divê ew kê. Ji bo barajê derbas wê û AKP we pêşî li AKP werê girtin. Ji xwe rojnameyên wê rojê ne te girtiye herhalde. Hesap li ortê dibê. HDP sedî benda sedî 10 derbas neke. Erdogan digot ya 400 bidin min hewcê nake. Yanî 400 nekirana jî gelek gelek zêde dikir. Yanî têkçûna wî ne mimkun bû. Tam ziddî wî HDP sedî 10 derbas kir û ser de jî 80 parlamenter derxist û piştî ku 80 parlamenter derket bi gor qanûna wê rojê çûn qanûna serokatiyê ya nuha jî tune bû bi gor qanûna wê rojê nedikarîbû hikûmet çêbike. Hikûmet ne mimkun bû çima nedikarîbû çêke çunkî zêdeyî ne destê wî de bû feqet tiştekî din li wir qewimî Piştî wê pêvajoyê plana çokdanînê xistin meriyetê. Em ê werin wê em hê jî di kampanyayê de bimînin. Di wê pêvajoyê de mesela her tim HDP bi Herêma Kurdistan, Bakurê Kurdistan bi Kurdistanê herêmî dima. Ama di vê hilbijartinê de me dît li gelek deveran me hebû û li gelek deverên metropolên Tirkiyê, li bajarên Tirkiyeyê ji wê derê jî deng stend. Ev ya ev ya me ji bo wî min bijart. Li wê derê ev paradigma Rêber Apo ku digot li wê derê berevin, HDK jî li ser wê bingeya ava kiribû. Rola wî jî hebû di van hilbijartina de derbasî 13% bû. Yanî hin kes niha meriv bi rehetî dikare lêv bike çunkî Dîrok şahidê her tiştê ye. Tu zanî Kek Farûq. Ber dema ku HDP hate hilbijartin hinek alî wisa nîşan didan ku HDP projeyekî dewleta Tirk e ji bo têkbirina Kurda, ji bo meseleya Kurd çareser nebe yan jî bikeve bin bandora dewleta Tirk hatiye sazkirin. Gelek hîle û xurda jî em bêjin gelek tiştên çewt û nerast û propagandayî reş jî dikirin. Ama bersivik wî jî ew gotinê Selahattin Demirtaş nebû. Yanî ev em ê destûr nedin ku tu bibî serok. Yanî ew tiştekî ew tiştekî ye ama Selahattin Demirtaş jî tevgera Kurd jî wê demê got em diyalog û muzakereyê de ne. Ev ya nayê wê wateyê ku em ê piştgiriya Erdogan bikin wî bikin serok. Em wî nakin serok. Çunkî sîstema serokatiyê bi vî şiklê xwe ji bo pêşeroja Tirkiye xeterekî mezin e. Û her wiha ku Erdogan ev yan jî dewleta Tirk proja HDP û HDK'ê projeyê wan bana çima nedixwestin bikeve hilbijartinê? Çima dixwestin pêşî lê bigirin? Hetta diyar bû diyar bû ku HDP bendavê derbas dibe, piştî bendavê derbas dibe jî ew têk diçin. Yanî xurtbûna HDP dijî wan bû. Çunkî mantalîta HDP, nêrîna HDP. Tiştekî din bû. Her wê demê jî rêya sêyemîn dihate gengeşîkirin. Yanî di nav dewletê de alî hene lê em rêya esasî ne, rêya sêyemîn e û rêya pêkvejiyanê ne. Ji bo wê yekê hewl dida. Tabî ev ya piştî 28 Sibatê ku li Dolmabahçeyê ew mutabaqat hat xwendin, piştî wê Erdogan dest bi red û înkarê kir. Yanî hem pêvajoya çareseriyê red kir, hem pêvajoya Dolmabahçeyê red kir, tiştekî din jî kir, ji pêncê Nîsanê vir de wir de Êdî li Îmraliyê carekî din tecrîd da destpêkirin. Pêncê Nîsanê axirîn hevdîtin li gel Birêz Ocalan hat çêkirin ku wê demê jî yê ku çûne hevdîtinê yek ji wan jî em bêjin Xetîp Dîcle ye. Xetîp Dîcle di bîranînên xwe de jî yan jî di hin nivîsên xwe de jî di axaftinên xwe de jî dibêje Birêz Ocalan gava vana derdikevin dest li wan dileqîne dibê biçin dibe ku ev ya hevdîtina me ya dûmayî be. Piştî niha jî em nikaribin hevdu bibînin. Tabî di wê pêvajoyê de. Hatîp Dîcle di axaftina xwe de jî divê em ewkê de di hevdîtinê de bûn, Sirri Sureyya Önder got, got hin heyet diçin Silîvriyê tên di wê demê de. Tabî tabî. Got Rêber Apo jî dipirsê ji heyeta ewkê dewletê dibê tiştê ku hay dibên tune em ê lêkolîn kin te agahdar kin. Yani di alîkî de jî û encam. Encam bû Encam, encamê hilbijartina. Tiştekî din yanî beriya encamê belkî meriv bîr bînin ji bo perçe hevdu bigirin. Ew jî Erdogan piştî biryara tecrîtê biryara şer jî da. Gelek provokasyonan çêkir. Bînin bîra xwe mesela Diyadînê. Qet ji bîra xwe nebin. Yanî beriya hilbijartinê teqrîben mehek berê bû. Li wir xwest carekî din esker bên kuştin. Heta HDP'yî çûn eskerên birîndar di qada şer de ji nav şer derxistin anîn. Yanî dewlet nediçû birîndarê xwe nedianî. Çing li wir êrîşekî kiribûn, êrîşê de jî hin gerîla xwe parastibûn, di wir de hin esker birîndar bûn. Çûn li Diyadînê, HDP Diyadînê wan bi saxî ji nava qada şer derxistin anîn. Dûre li Edene. Mêrsîn, bombe teqandin. Dûre beriya hilbijartinê li Amedê bombe teqandin pêncê Hezîranê. Evane hemû jî nîşan dida ku dewlet, akp, wê demê êdî bi rengekî biryara xwe ya şer daye û dixwaze HDP'ê têk bibe ama hemû planê wan têk çû, HDP serket û ev encam derket. Wekî tu dibêjî. Wê demê li ser viya daxuyanî jî dihatin dayîn. Hemû sînor girtinin. Ewiya MHP'yî bi taybet wê demê didan. Heta Îdir û Qers û Ardahan, Erdogan wan derda jî gava viya wê ketibû destê HDP'ê yanî hişê xwe wenda kirin, bendê nebûn, hiş wenda kiribûn. Lê piştî wê mesela komkujî hatin pêk hatin Pirsûsê, li Enqerê, li gara Enqerê, li wê derê komkujî pêk hatin. Gelek bi ser hevkê civakê Piştî hilbijartinê. Erê heta roja yekê mijdarê hilbijartina duyem. Hilbijartina duyem jî yana yekê mijdarê jî serkeftî bû. Tabî serkeftî bû ama tiştekî din jî heye. Yanî bendavê derbas kir, parlamenterê xwe piçek kêm kir. Feqet li wir Erdogan û MHP bi hev re dikaribûn hikûmetekî damezrînin. Yanî beriya hilbijartina yekê mijdarê bê HDP nedikarîbûn hikûmetek çêbikin. Heval Fehîm ev ya pirsim. Beriya wê mesela di pêvajoya kampanyayê de MHP bi awayek ew Tund erîşî Erdogan dikir. Akp jî nedikir, şexsê Erdogan dikir. Gotin jê re digot. Peyvên pir giran bi kar danî û roja jî me dî piştî hilbijartinê ev hedûn hêz hatin cem hev. Tabî li wir konseptekî din hate çêkirin. Yanî qenaeta min ew e wê demê jî min gelek car jî viya nivîsand. Yanî Erdogan piştî têk çû di heftê Hezîranê de Dewlet bi wî re bazariyek kir. Yanî got em diziyê te zanin. Em gendeliyê te zanin. Em hemû sûcên ku te kiriye em zanin. Ew tiştên ku yanî 17 û 25ê qanûnê dibêjin ya ew tiştên cemaetê dî ew cemaet jî bi ev ketibûn wê demê cemaeta Gülen. Em vana hemû zanin. Tu xelasiya te ji vana tune ye. Tu êdî ew polîtîkayê ku heta niha pêk aniyê tê biguherînî carekî din tê bibî leşkerê şer. Tu bibî em bêjin peyayê dewletê, li ser navê dewletê tev bigerî. Yanî di wir de tabî hin hêzên nav dewletê de jî bi rengekî Erdogan qefaltin. Yanî vana em bêjin di hilbijartinê de hinde xurt nebûn Ergenekonî û MHP'yê. Di wir de Erdogan qefaltin. Piştî qefaltin ku Erdogan jî lê dert ku têk diçe, ew têkçûn jî ji ber Kurda pêk tê. Ew tiştên ku jê re hat gotin bi rengekî qebûl kir û bi şertê dijminatiya Kurda bi şertê dijminatiya Kurda gel wê tifaqê hatin ba hev. Tabî di wir de CHP jî rolekî xirab lîst. Yanî divê em vê jî çi car bîr nekin. Baykal çû hat, çûn û hatin. Baykal jî çû hat, CHP'yî jî gelek neteweperestên nav CHP'yê de jî çûn hatin. Ew jî ji serkeftina HDP'yê tirsiyabûn. Serkeftina HDP'ê her wiha lawazbûna wan bû. Ew ji ber ku ji vê lawazbûnê tirsiyan û ser de jî em bêjin gava Erdogan wê biryara da ku ez ê wek dewlet bi dijminatiya Kurda tev bigerim yan jî carekî din şer bidim destpêkirin yanî ew pêvajoya 93an de Bi riya Tansu Çiller û Doğan Güreş û Mehmet Agar hatibû kirin bi rengekî din ev car bi Erdogan dan destpêkirin wê demê de wê demê de CHP jî di wir de rolekî lîst çunkî CHP bixwestana wê demê hikûmet dihat çêkirin. Yanî dikaribû bi partiyên din re hikûmet çêbike lê feqet CHP wê rola nelîst ji ber dijminatiya Kurda rê li ber Erdogan vekir. Vekir. Baş e em ê werin îro. Partiya Çep a Kesk diçe hilbijartina çardê Gulanê de hilbijartin henin. Pekê di vê hilbijartinê de ew dewleta te got ya piştî heftê Hezîranê biryarek girtin jê re radestî wî kirin dijminatiya Kurda radestî wî kirin. Ew radestekirin ana di kîjan merhelê de yî? Yanî eşkere bû, di wê radestkirinê de ew kesên ku bi Erdogan re û aliyên ku bi Erdogan re tifaqek faşîst damezrandin, derdê wan ê esasî têkbirina Tevgera Azadiya Kurdistanê bû. Yanî ev ya bi du alî ve. Du alî ve. Yanî hem li qada têkoşîna sivîl hem jî li qada leşkerî. Yanî em bêjin bi yek alî ne, heta li qada navnetewî jî têkiliyên xwe li gel dewletên din jî gelek gelek xurt kirin, li hemû cîhanê bi rengekî dijberiya Tevgera Azadiya Kurdistanê kirin. Her alî xwe ve. Çawa dijberiya Tevgera Azadiya Kurdistanê kirin? Êrîş mezin kirin. Li Rojavayê Kurdistanê her cure êrîş pêk anîn. Li Başûrê Kurdistanê her cure êrîş pêk anîn, heta hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê çekên qedexekirî, çekên kîmyevî bikar anîn. Li Bakurê Kurdistanê jî bajaran hemû xira kirin, yanî deh 11 navçe û bajar ser û binê hev kirin. Bi hezaran însan qetil kirin di wan bajaran de. Kurd, ciwanên Kurd gelek berxwedan ama li heta dawiyê cîhan bêdeng ma vê qetlîamê re. Siyaseta Tirkiye ji bilî HDP'ê hemûyê aliyên din bêdeng man. Di wir de tabî hesab ew bû ku wê Tevgera Kurd êdî piştî vî heyamê nikaribe carekî din xwe bigire û rabe ser piya. Tabî mirov dikare vê yekê bibe. Di vê heyamê de zextekî mezin li Tevgera Azadiya Kurdistanê hat dayîn. Di alî lawazkirin de bandorek jî çêkir çunkî bi hezaran kadro hatin zîndanîkirin, di hezaran kadroyên partiyê Qada eşkere yên sivîl mecbûr man derketin derveyî welat û mixabin gelek însanên me jî di wê heyamê de şehîd bûn. Yanî evana nikare meriv bêje tiştên wa ji rêzê ne. Bandorekî pir mezin kir ama li hember vê bandorê jî li hember vê bandorê jî dîsa jî her çû Têkbirin ne mimkun bû, yanî bi rengekî tevgera Kurd xwe li ser piya girt. Tabî di wê heyamê de lîstikên ku ew aliyên ku tifaq li gel Erdogan danîbû têr nekir. Yanî ew jî 2016 de darbeyekî. Çêkirin ku darbeyekî lîstik bû, em bêjin bi rastî jî meriv nikare bêje darbeyekî bi vî rengî çêkiriye. Ji bo cemaetê berteraf bikin, ji bo aliyên din ya civakê berteraf bikin. Dûra 2017 de sîstema takekesî li Tirkiye bi referandumekî sexte bi rastî jî di wê referandumê de serneketibû. Yanî em bi xwe jî zanin lê feqet bi hêza dewletê di wê referandumê de Sîstema takekesî derbas kirin û piştre Erdogan wek serok çêkirin. Çima? Ji ber ku ew sîstema ku dixwestin Kurda tune bikin, Kurda tune bikin ji bo wê yekê lazim bû sîstemekî dîktatoryal were damezrandin. Sîstema kevn ya Tirkiye yanî sîstema parlamenterîst wê derfeta nedida wan. Îja piştî ku vana pêk anîn dîsa têr nekir 2018 şûnde çi kirin? Dest bi êrîşa Efrînê kir, êrîşê Efrînê kirin. Efrîn dagir kirin. Dûre 2019 Girê Spî û Serê Kaniyê dagir kirin. Derbas bijmêrin gelek. Gelek, gelek ne ma axir vana hemû ji bo têkbirina Tevgera Azadiya Kurdistanê. Ha piştî ku piştî ku em bêjin di vê heyamê de, piştî ku em bêjin di vê heyamê de wî ser nexist Tevgera Azadiya Kurdistanê wî ca di vê heyamê de êdî çar sal temam bû piştî sala 2018 bibore pênc sal temam bû carekî din mecbûr e biçe hilbijartinê. Yanî ji wî wêdetir rê tune ye. Gelek rê geriyan bi rastî jî dixwestin hilbijartinek çênekin lê feqet yek derfetekî wî heye ew jî tenê di rewşa şer de dikarin hilbijartin salek texîr bikin, taloq bikin û her wiha tabî aliyê din ya dewletê jî dîtin ku êdî bi vî rengî naçe, biryara hilbijartinê girtin. Biryara hilbijartinê li ber me ye. Mayê 14 roj. Mayê 14 roj. Peki em mesela di 2017 me dema 2015 heftê Hezîranê me behs dikir ya di wê de jî erîş hebûn te jî jimartin yek bi yek ana jî tu lê dinêrî girtin, binçavkirin, erîşkirin, Bertarafkirin, îftira, ew kê propagandayek reş, gelek tişt ew kên davê. Ev ya tirsek heye, ew dibînê, wê serkeftinê jî dibînê ew. Her du heyam de em bêjin hin helwest wekî hev bixwîn jî rewş wekî hev nine. Belê. Guherî. Çima? Heftê Hezîranê de nijadperest û an jî aliyên dewletî Ji CHP'ê bigire heta em bêjin MHP'ê aliyên din yanî ji bilî HDP'ê bawer dikirin ku wê tevgera Kurd têk biçe, wê siyaseta qada eşkere em bêjin HDP lawaz bibe. Lê nuha tiştekî din derketiye holê. Berevajiyê wê yekê. Berevajiyê wî bûye yek ew her ku xwestin Tevgera Kurd yan jî Tevgera Azadiya Kurdistanê têk bibin ew bi xwe têk diçin. Çima têk diçin? Enflasyonê wan 10% bû gihîştiye 120 130. Yanî wisa bûye kî însan dehê nikarin bêhna xwe bigirin. Gava bêhna xwe digirin însanan digirin davêjin zindanê. Bi dehhezaran însan, bi dehhezaran însan ji ber dîktatoriyê jiyana xwe di xeterê dibînin. Belkî bi milyonan însan çi dehhezaran. Milyonan însan jiyana xwe dehhezaran însan hatine zîndanîkirin ji ber vê derfetê. Îja ev ya ji bo pêşeroja dewletê jî xeter e. Ji bo wê yekê jî nuha em bêjin tena serê xwe nine. Aliyê din jî hene. Ew jî bi rengekî êdî muxalîf in û li dijî dîktatoriya takekesî ya Erdogan in. Ku evana em hemû bînin ser hev êdî ew polîtîkayê ku dewleta Tirk bi riya AKP û MHP'yê dimeşîne kesî naxapîne. Hesab bike yanî piştî ku biryara hilbijartinê hatiye stendin di destê Erdogan de, derdora Erdogan de çi hêncete ye? HDP û CHP bi hev re şîrîk in. HDP jî partiya PKK'ê li wir van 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 karana dike. Çi bandor li civatê dike bi rastî jî? Yan jî em bêjin ew aliyên ku bi HDP'yê ew dikirin ya herî zêde em bêjin dijberiya HDP dike nava Tifaqa Miletê de Mansur Yawaş e. Mansur Yawaş bi xwe jî çendê anê digot na tiştek wisa tune ye HDP partiyekî sivîl ya qada eşkere ye û bi awayekî demokratîk e, meşrû ye, dikare ew ê xwe bêje. Yan jî em bêjin hatina ba hev ya HDP û em bêjin aliyên din. Gelek dihate krîmînalîzekirin. Lê nuha tên ba hev her wiha em bêjin gava Kiliçdaroglî çû meclîsê li gel Mîthat Sancar û Pervîn Buldan hevdîtin kir, li gel hev rûniştin û ji bo rêya çareseriyê jî pêk ve meclîs îşaret kirin. Yanî ji bo çareserkirinê. Evane hemû hincetê wan ê destê wan lawaz kiriye. Ji destê wan girtiye. Tabî li vir êdî ji nuha pê ve Pêwîstî bi hilbijêran heye. Yanî hilbijêr ji xwe ew têk çûne. Lê divê peyîna dûmahiyê hilbijêr li wan xin. Problema herî mezin jî ew e. Yanî divê hilbijêr ew peyîna li wan xin ku ew carekî din nikaribin rabin ser piya. Em werin ew kê jî faktora Erdogan, Kiliçdaroglu di vir de mesela jaliyê Yeşil Sol Partî ve ew biryar jî hat dayîn, deklerek hat kirin ku ew ê piştgirî bidin Kiliçdaroglu ji bo çûna Erdogan û di nav civakê de viya hinek ji tê nîqaşkirin mesela aliyek çima Kiliçdaroglu falan vê yekê çima Kurda ew tercîh kir ya jî Îtifaqa Ked û Azadiyê biryarek bi vî rengî girt. Niha me ewro jî xeber da, îro jî me xeber da bi kêmekî. Di navbera ew roja ku îroja em xeber didin de me behsa pêvajoyekî kir. Kuştin, qetlîam, têkbirin, yanî plan, plana çokdanînê, yanî hemû xwîn jê dibare. Pekî ev çawa pêk hat? Erdogan, Ergenekonî û MHP'yî pêk ve tifaqekî faşîst çêkirin. Ê li hember vê yekê jî me qala berxwedanê kir. Kî berxweda? Gerîlayên Kurdistanê û siyasetmedarên civaka sivîl û em bêjin aliyên demokrat pêşwerû yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi riya tevgera Kurd berxwedan. Ne wisa? Guherînek mezin. Îja ê ku van xirabiyana kirine divê îro têk biçe. Yanî ji bo serkeftinê esas esasa xwe de têkçûyîna Erdogan pêngava yekemîn e bi qenaeta min. Şefê orkestrayê ew e ê ku bi her awayî plana çokdanînê dayê ber xwe û qetlîamên mezin mezin girtî ber çavê xwe ew bi xwe ye. Îja ew jî projeya xwe heta niha heyam bi heyam anî. Ji destpêkê ve em bêjin berê pêvajoya çareserî xira kir, dûra biryara şer da, dûra bi tiyatroyekî ji bo xwe xurt bike darbeyekî da çêkirin biriya Hulusî Akar. Piştî darbeyê destûra bingehîn guhert, sîstema serokatiya faşîst Ew kir û piştî wî jî çend hilbijartine ji bo têk neçe, ji bo lawaz nebe her cure xirabiyê dike. Di vê navênê de jî yek kurdekî li ser nigê xwe karibe li ser piya nemîne her tiştî kir. Êrîş kir, dagir kir, kuşt, kîmyevî avêt. Îja li hember vê yekê Kurd di vê hilbijartinê de, her wiha siyaseta rêya sêyemîn di vê hilbijartinê de du pêngavên stratejîk da ber xwe. Yek, têkbirina Erdogan, du, xurtkirina siyaseta demokratîk. Têkbirina Erdogan bi çi awayî dibe? Yanî nuha hinek kes dibêjin ku em namzet me nîşan bidana em bê alte. Ê me namzet nîşan da. Yanî ji Selahattîn Demirtaş zêdetir xurt Namzetek vê heyamê de heye. Lê Selahattin Demirtaş qasî partî jî ray nesten. Çima? Çunkî hilbijêr tiştekî wisa ye. Dibîne ku tê qezenç nekî. Alternatîf kîjan bi wê biçe wir. Îja di vir de ji bo têkbirina Erdogan biryarek stendin. Berê gotin em namzet dernaxin. Tabî ji bo vê yekê jî hin şertê wan hebe. Yanî yekî wek Meral Akşener namzet bana vê helwesta nedigirtin. Yekî wek Mansur Yavaş namzet bana vê helwesta nedigirtin. Namzet dernexistin. Dûre gotin em ê partiya xwe, siyaseta xwe xurt bikin. Dûre di wext de, navêna wext de di nav namzetan de heta Meral Akşener û hin der û dorê din xwestin namzetiya Kemal Kiliçdaroglu bi rengekî têk bibin yanî wî namzet nekin pêşî lê bigirin çunkî dizanibûn ku eger ew bibe namzet wê têkiliyê Kurda û siyaseta demokratîk xurttir bibe. Tên dawiya bernameyê dê tu di çardê gulanê êvarê çi dibînî ev yek. A dide ji kurtasî yanî hinî kes ji ana da dive ya vê têkçûna xwe hê jî îktidar e ya desthilatdar ew e. Divê mudaxileyê encamê hilbijartina bike. Tu vê yekê dibînî? Yanî ez pir kurt bêjim, doyê barê hem Kiliçdaroglû hem Ahmet Davutoglu hin tişta îma kirin. Yanî heta Ahmet Davutoglu eşkere got ku bi awayekî amedikariya derbeyê dikin. Ji bo ku ev derfeta nebînin, ji bo ku ev derfeta nebînin, nekaribin carekî din tewessulî tiştekî wiha bikin, nekarîbin pêşî li pêşketina demokrasiyê bigirin, divê gel helwesta xwe bi awayekî gelek xurt nîşan bide. Yanî wek berê 1% 2% ferqek navênê de hebe, Wê pirsgirêk derkevin. Wê Ya ji aliyê din jî li pêşiya viya bigirin amadekarî mutlaqa hene. Ji bo vê yekê jî divê her kes her kes bi awayekî xurt di serokkomariyê de herî kêm herî kêm gere Kiliçdaroglu 5, 6 heta 10 puan di pêş de be. Ji bo ku ew derfeta nebînin. Ji bo xurtkirina partiyê jî Bêguman li her cihê Partiya Yeşîl Sol, hin cara hevalên me di televîzyonê di kurdî dibêjin çep û kes, ez wî jî nabêjim bira ji bo baştir were fehmkirin. Yeşîl Sol Partî, Yeşîl Sol Partî gere bi xurtî derkeve û gere bi awayekî rêjeyekî zêde jî navbera Kiliçdaroglu û Erdogan de Xuyabûnek eşkere hebe yanî ji 10 puanê zêdetir. Muammer Muharrem Înceyê çi ye ew lîstikêkî ye. Ew hêdî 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 tê fehmkirin berê ve paş ve diçe. Erdogan jî lawaz dibe. Ama divê em bîr nekin ku ew sîstemekî faşîst damezrandine. Ji bo têkbirina sîstema wan a faşîst divê em zêdetir hewl bidin û xebat Xebatekî şoreşgerane baş pêk bînin. Min viya jî yanî civak di wî warê de jî ew ku nebe ew ala wala desthilatdar in. Van alî îktîdarê ne ew ê midaxileyê YSK'ê kin. Di vî warî de CHP wan jî Qet ew derfeta wan tune ye. Eger ew jî xwedî ezmûn in dê CHP jî, HDP jî, Yeşîl Sol Partî jî em bêjin ê din jî hemû xwedî ezmûn in ji bo ew jî Carekî din Erdogan bi ser nekeve hewl didin ama weke dibêjim yanî her tişt di sendoqan de ye. Eger li hember van xebatan de însan neçin ser sendoqan û ji bo têkbirina vê sîstemê dengê xwe bi kar neynin bi awayekî eşkere jî Ji bo serokkomariyê dengê xwe nedin Kiliçdaroglu û ji bo parlamentoyê jî dengê xwe nedin Yeşîl Sol Partî weleyê wê xeter hebe. Belê. Xeter hebe ji bo wê yekê lazim e em xeter berteraf bikin. Belê. Spas. Spas. Spas ji bo tevlîbûna te.